Belavbûna vîrusa koronayê roj bo rojê ber bi zêdebûnê de di mayê çend rojên borî de hejmareka zora hewlatiyên li seranserê Herêma Kurdistanê tûşî evê vîrusê bûyne. Bi heman şewê li parêzgeha Duhokê jî pitir ji 50 kesan tûşî evê vîrusê bûyne digel belavbûna vîrusa koronayê zêdebûna tûşbûyan. Hikûmeta Herêma Kurdistanê naçar kiriye ku biryarên xweparastinê û ji wan biryaran qedexeya hatinûçûnê derbikin. Lê beşeka zora hewlatiyan pabendî evê biryarê nebûyne û jiyana xwe bê metirsî derbas kin. Di raporteka meydanî de pêsyar ji hewlatiyan hate kirin ku boçî pabendê biryarên Wezareta Saxlemiya Navxweyî nabin. Bi vî şewê bersiva pêsyara me hate dan ji layê hewlatiyan ve. Xwedê bi bo yo me û yo hikûmetê ew e ku em nobêjin ku virus nîne. Rosta virus hey. Bes çi em xwe polîsîn tî hikûmet jî me polîsî hikûmet jî holî kor bît bo vê xelkê. Ev yeke hey pole, yeke hey pêşmerge, yeke hey şirte, yeke hey mazife. Îdeolojî 6-7 eyolê hey yê ser vî meoşî kirêdor e. Ma ku dikon girtin, meoş nebin, pole nebin. Lê nepabendbûna xelkî bi rênmayên tenduristî jî hemî sebeb hikûmet e. Çunku hikûmet rojane çendîn direw li xelkî diketin. Û ser hindê rojî yanî dêrê qedexa nûçinê re geynin bê ku mûçeyê bidin hewlatiyan bê ku tiştekî alîkarî hewlatiya da bikin. Virusê korona metirsiya ser jiyana hemî hewlatiyan li cîhanê hemî nebarî nabeyna xelkî hikûmetê de çend careka meselen alem daxwaza mafê xwe biket, parê xwe biket, ratibê xwe bikin, ciyara alemê bara biter yar ser ratiba û wekî qezayê me menteqê me yê ziraî ne اعتماد alemê ser ziraetî giyana were tu tiştê tu çend carekê bîte daxwazê bikin heta dît hîceta koronayê ne derve. Nojdarek jî li dûr zêdebûna metirsiya koronayê û rêkên xweparastinê bi vî şewê peyama xwe digehînît. Borîn ve taban tate pêşbînî kirin ku وقت دنیا گرم بی درجه حرارت ببینه سی و زیادتر کو ویروس کم بید. بس هر وکی مدیتی و پشتی بیا هیواشش و دنیا گرم بی حجبکی ویروس پتر بالاغ بید. وکی مگوتی پلی بورین و جمارا نخوش بو زیادتر لیتید. و او وکی تا گوتی باریا خلکی احتمال بچه سز ببی. برینو که از بجمج بروی چنده بی کو وکی مد دید ویروس گلکی کم بی خاص پارێزگاه دهوک یعنی ژمارە نەخۆشەوە کم بی. وەکی مە دیتی کەس جێ پێ نەتکەت الحەمدلله بە تشتێکی باش بی. بەس لێبورین وەکی ئەم بینین ئەف پێلەهات یعنی ئەف نەخۆشت تووشی کۆرۆنایەت بن بارە پتر ئاراستێ دا دەردکەبن و بهێنەوان احتیمالات تەنگ بیت و چت بتون دەکشوانە هەوجێ پێتڤی چاودێریە چڕ بێت یعنی عینایە مرەکەزە و ئەف ئامیرێت هەناسە دەستکرد بێژنە. لە هەمی جیهانê xelk piştevana hikûmetê xwe ya xwe ji vîrusa koronayê derbas dikin ku hikûmetên wan zaminê jiyana wan diketin da ku ji vîrusa koronayê rêzgar bin. Xelk jî pabendê rênmayên hikûmeta xwe ne belam li Herêma Kurdistanê hikûmeta me neşiya mafê serekê jiyana hewlatiyan dabî bikin. Lewra xelk pabendî biryarên hikûmetê nabin û jiyana xwe diêxine metirsiyê de pêxeme ji bo dabînkirina jiyana rojaneya xwe û xêzanên xwe. Esam Abdurrahman Badînan Amêdiyê.